Belê ez ê niha edî xatir ji we bixwazim temaşevanên hêja her şev ji xwe ez xatir ji we dixwazim lê vê carê xatirxwastina min cuda ye. Ez ê biçim îcazê çend rojan ez ê ne li vê derê bim. Hevalên min wê li vir bin bêguman ev min her demê dibêjim dîsa jî dibêjim ev kursî tu caran vala nayê hiştin vala namîne. Li ku derê bim wê çavên min her demê li ser ekranên Rûdawê bin hûn jî li ku dibin bibin Bila çavên we li ser ekranên Rûdawê bin, Rûdawê bişopînin. We çi tiştê nû xwast hûn dikarin di televîzyona Rûdawê de bêguman bibînin. Di sosyal medyaya Rûdawê de ku gelekî aktîf e hemû tiştên nû tê de tê dîtin. Ji we re nabêjim diçim ku derê. Dibe ku di sosyal medya de car caran ez behs bikim ka ez li ku derê me, çi dikim, çi nakim. Hûn ê gelek tiştan di Sosyal medyaya Rûdawê de jî bibînin. Binên ez bi xwe ji we re dibêjim ez ê biçim. Ji ber ku cara berê ez çûm îcazê min dît sosyal medya û înternet tiji tişt bûn li ser min. Diçim îcazê pişt re vedigerim berdewam dikim. Û mala we ava careke din cejna we pîroz be. Spas ku hûn li Rûdawê temaşe dikin û îşev ez ê di korojê de bi şahûr re bi we re bim. Pişt re dî sibê ne li vê derê me. Xatir dixwazim her hebin her şad bin.